Hemwelatiyên 40 gundên Binara Qendîlê ji bo wergirtina perçeyên erdên xwe yên li kampa Bestestên li qeza Pişderê li Başûrê Kurdistanê xwepêşandanek li dar xistin. Di encama xwepêşandanê de alozî di navbera xwepêşander û polîsan de derket û 13 kes birîndar bûne. Neh ji wan hemwelatiyên ku yek ji wan bi guleyê birîndar bûye û çar kesên din jî polîs in. Xwepêşanderan jî riya sereke ya navbera Ranya û Qeladizê girtin. Rêveberê Nahyeya Sengeser Ehmed Ebdulrehman ji Tora Medyayî ya Rûdawê re ragihand ku berî çend rojan komîteyek ku nûnerên wezaretên şaredarî, navxwe û çandiniyê jî tê de cî digirin, hate avakirin ji bo ku xwestekên hemwelatiyan bişopînin. Ebdulrehman diyar kir ku piştî heftiyekê wê ew komîte bersiva xwestekên xwepêşanderan bide lê hemwelatî li benda bersiva hikûmetê neman. Bi gotina Ehmed Ebdulrehman ew erdên kampa Bestestên ku hejmara wan 2500 perçe ne, di sala 1987 de rejîma Baas ew dabûne xelkê gundên Binara Qendîlê. Lê piştî xelkê xanî ji xwe re ava kirin, rejîma Baas careke din ew xanî têk dan û xelk bi zorê ji wir derxistin. Ji ber vê yekê jî xelk niha careke din daxwaza wan erdan dikin. Rêveberê Nahyeya Sengeser her wiha got, Ev demeke çend kesan xanî li ser wan erdan çêkirine, ji ber wê jî hikûmet yan wê wan erdan ji bo xwe vegerîne yan jî wê bide xwediyê wan yê resen.